Guhdarên hêja, wek her rojên yekşeman, wê carê jî hûn ê ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Swêda berê dereqa jînenîgarî û berhemên nivîskar an jî helbestvanekî me de guhdarî bikin. Îro em ê behsa jînenîgarî û romana Heciyê Cindî bi navê Hevarî bikin. Hûn vê gotarê dikarin li jêrê bi deng jî bibihên. Amadekar, bêjer û rêvebirê bernamayê nivîskar yek ji karmendên malpera me Têmûrê Xelîl e. Di nav gelê Kurd de gelek kesan ji bo miletê xwe karên mezin kirine. Karê hinekan gihîştiye milet, karê hinekan jî heta niha negihîştiye. Ji bo nimûne karê Radyoya Kurdî di her çar perçên Kurdistanê belev bûbû û karûbarê wê xwesma stranê di Radyoya Rewanê gelek Kurdên di xewa hingorê de hişyar kiriye. Nimûneyek din ew berevkirina zargotina folklora Kurda ye. Di wî karî de em dikarin bêjin ku Heciyê Cindî di nav Kurdan de yê herî bi nav û deng e û ew kar jî gihîştiye miletê me Ji ber ku piraniya milet haş ji folklorê heye û jê hez dike. Lê dîsa jî tam negihîştiye. Ji karên Heciyê Cindî yên herî berbiçav ev in. Folklora Kurmanca ya sala 1936 an, 460 rûpel ku wî nimûnên wê bi Emîne Evda re tevayî berev kiriye. Mesele û metelokên Cemata Kurda 800 rûpel, Şaxê Rostemê Zalek Kurdî 400 rûpel, Pênc cildên hikayetên cemata Kurdiyê 1300 rûpel, Folklora Kurmancê ya sala 1957an, Stranên Kurdaya Lîrîkiyê, Şaxên Koroxliyê Kurdî û yên din. Dema pirtûka Folklora Kurmancê ya sala 1936an wek hediya dabûne Qadî Mihemed, ewî ha gotibû, Ev e Qurana me. Dema rojekê pêwîstî pêş dihat ku hemû karên hecê cindî yên di nav 50 salan de kirî bidine rêzê ji bo meqalekê binivîsin, ew kar ewqas pir bû ku jê pirtûkek derket. Hecê Cindî di wextê de serokê beşa Kurdzaniyê ya Akademiya Ermenistanê bû. Profesorekî Kurdeyî bi nav û deng, di hêla ilmî de bi sedan meqalên wî hene. Ewî helan daye bi sedan Kurdan ku xwe li xwendinê bigirin û çend salan li Unîversîteya Rewanê di beşa Kurdzaniyê ya Fakulteya Rohelatzaniyê de mamostatî kiriye. Ew her wiha xwedanê Elîfba Kurdî ya ji bo zarokan e ku û xwedanê pirtûka dersan ya ji bo komên sisye û çaran e ku di dibistana de heta niha jî bi wê pirtûkê dersan didine zarokên Kurd. Lê Heciyê Cindî berî her tiştî welatparêzekî mezin bû. Ji bo welatparêziya xwe di salên Stalînîzmê de kete hepsê, lê ji bo çi kete hepsê? Gava kovara Kurdî ya Delal Hewar dest bi weşana xwe dike, çend hejmarên Riya Teze û hinek pirtûkên Kurdî yên li Rewanê derketî ji wan re têne şandin. Kovar di hejmara xwe ya 80 de sala 1932 de nivîsa Celadet Bedirxan bi nasnavê Herekol Azîzan ser vê meselê çap dike. Em guh bidin çika li hewarê çi hatiye nivîsanê. Rojnameke Kurdmancî bi herfên nû, bi Kurdmanciyeke xwerû li Rewanê di şiklekî sipehî û çeleng de derdikeve. Vê paşê çend hejmarên we gihiştine destê me. Çavên me pê birûn bûn, dilê me şa û geş bû. Kurdmancê Rewanê ji rojnamê pê ve çend kitêb jî derê xistine. Me sê çar roj mijûlaya xwe bi wan kirin. Ji nav rûpelên wan ên taze û ter bêhna kulîlkên çayê Elegozê, bayê zozanên Serhedan dihatin. Di nav resmê wan de şal û şapikê Kurdmancî, xencer û piştxencera kal û kalikên me dihatin dîtin. Riya Teze wek navê xwe taze ye, nû ye, nûbar e. Lê ji hewarê kevintir, bi emir jê mezintir e. Hejmara wê a paşin ku gihiştiye destê me a 59an e. Li gora ku Riya Teze rojnameke dehrojkî ye, berî salkê û hin dest bi derketinê kiriye. Di wê hejmara hewarê de Celadet Bedirxan ji pirtûkeke ji Rewanê şandî du helbest weşandine û di dawiya nivîsa xwe de jî ha gotiye. Ji bona îro me hevqas got. Pêşdetir em ê dîsan ji riya teze behs bikin. Em ji hevalê xwe re rêyeke xweş û dawiyeke geş hêvî dikin. Divêt ku her gav me hay ji hev hebit û gereke ku em hevdu ser xebata hev serwext bikin. Rast e hewarê behs nekiriye û ez dibêjim ku rast jî kiriye ku kê ew hejmarên riya teze û pirtûkên kurdî ji rewanê ji wan re şandiye, lê em zanin ku ew Heciyê Cindî nemir bûye û bona wê yekê dewletê ew girt kire hepsê. Rast salekê ew di zindana Stalîniyê de ma, lê kubar bû ku bona wî karî li wir maye. Îro dibistana gundê Kurdan Sîpanê li navçeya Aragatsê li Ermenistanê bi ser navê wî ye. Ew hema di wî gundî de jî sala 1982 dan hate binaxkirin. Min Heciyê Cindî baş nas dikir. Ji ber ku ew him hevalê bavê min bû, him jî gelek caran dibû mêvanê mala me. Eger ez di aliyê rojnamevaniya kurdî an jî karê bi edebiyata kurdî ve girêdayî de pêşketibim, keda Heciyê Cindî pir e. Ew bû sebeb ku min dest ji meslekê xwe kişand, min beşa fîzîk-matematîkayê ya unîversîteyê xilas kiriye û bûme rojnamevan. Ew bû ku piştî her miqaleke min ku di riya teze an jî di kovar û rojnameyên rûsî û ermeniyan de derdiketin, ji min re têlê dixist, helan dida, tevî pesnan şîret jî li min dikirin. Ez bi xwe jî gelek caran bi tenê an jî bi kurdên Kurdistanê re dibûme mêvanê mala wî. Ez him şaş dimam ku ew ji ku ewqas wext dibîne bi me re sohbet bike, him jî kubar dibûm ku merivekî wisa mezin çend saetên xwe ji bo min vediqetîne. Heciyê Cindî sala 1980 li gundê Emençayirê, navçeya Dîgorê, qeza Qersê ji diya xwe bûye. Dema ew zarok bû, Romê avîte ser Ermeniyan û Kurdên Êzdî ew qir kir. Ew gelkujiya Ermeniyan ya sala 1915 bû. Wê demê Heciyê Cindî heft salî bû. Ew jî mînalî gelek malên Êzdiyan warê xwe dihêlin û berê xwe didine Çemê Eres, sînorê Ermenistanê, xwe li hidûd dixin û derbas dibin. Dibêjin di wan sala de Çemê Eres ji xwînê rengê sor wergirtibû. Di wê revê û bezê de qewm û pismam hemû merivên Heciyê Cindî têne kuştin. Ew bi tenê dimîne, lema jî wî davêjine sêwîxaneyê. Û ji wê sêwîxaneyê zanyarê di cihanê de bi nav û deng derket ku tevaya jiyana xwe da pêşketina çand û edebiyeta gelê xwe. Piştî wefatbûna xwenedarê kurdî yê mezin gelek berhemên wî yên çapnekirî mabûn. Keça wî, Frîda Heciya Şîrhelal ew hazir kir û da çapkirinê û hê jî dike. Û ne tenê yên bavê xwe, her wihan yê mêrê xwe Fêrîkî Ûsif jî ku helbestvanê kurdên Sovyeta berê yê herî bi nav û deng bû. Heciyê Cindî her wiha romanek jî nivîsiye bi navê Hewarî. Guhdarên delal niha jî perçek ji romana wî ya Hewarî bibhên ku navê wî perçeyê daniye Bersîv. Sibeke meha Gulanê xweş bû. Ez ji bazara Yêrêvanê vedigeriyam, min nêzîkayî malê re kir. Di kûçê de aliyê milê çepê min Profesor Yêrêmiyan dît. Mîna her caran min silava wî vegirt û pêş de çûm. Lê hema wê lehzê min dengê wî bihîst û min pişt xwe ve nihêrî wê ew ber bi min tê. Heval Kamil ewî beşereke xweş gote min. Ji kerema xwe deqekê sebir bike, min ku tu dîtî gilî kete bîra min. Min zembîla xwe ya giran danî. Bibexşîne ewî got ku min tu dayî eglekirinê. Zanî wê pêlê quliqçîkî ez dibêm belkî tu nas dikî Babayan nameyek ji Moskvayê stendibû. Xweyê nameyê pirseke ha kiribû, gelo devera Dîgorê li bal we heye? Kurdekî bineciyê wê gelekî bi nav û deng e, paşnavê wî Lîtkîn e. Hevalê vira jî ku name stendibû, tu serederê jê nekiribû. Rojekê gazî min kir bire nivîsxana xwe got filankes hal û hewal ev e, tu çawa mirovekî dinêzan aqilê te ji vê yekê çi dibire? Min bersîwa da. Got, Rast e, cem me gundek Yûsê heye ez dibêm jê re dibêjin Têgor an jî Dîgor. Ew gund berî şorişa Oktober sala 1917 navçeyeke Qersê bû û dikete nava welatê me. Gundekî kevn e, dêra wî jî gelekî kevn e. Gundê Ermeniya bû, wekî mayîn nizanim Kurd wê derê hebûn yan tune bûn. Niha tu çi dikarî bêjî ewî bi cûrê pirsê li çavêd min nihêrî. Min texmîn nedikir ku ew ê pirsê bide min. Ez bi fikra xava zû de çûbûme dîgora Êzdiyan, an jî wek ku hineka digot dîgora Emerîkê ku li rex dîgora Ermeniyan bû. Profesor hîviya bersîva min bû. Destê xwe da ser girka milê min, dîsa gilê xwe pêş de bir got. Hi, çi qewimî, tiştek kete bîra te? Zimanê min giran bûbû, lev nedigeriya. Min ancax gotê, Bibexşîne tiştekî nikarim bêjim. Her gilî ji bo min zelal e. Min nizam xatirê xwe çawa jê xwest, lingê xwe hilda û mîna çivîkekê firîm lezobezo pêpalînga re hilkişiya me qatê jorê ketime hundir. Min zembîl danî ber şêmîkê û wê kezelikê peya bûme jêrê. Min dîna xwe dayê Yêremyan hê di ciyê xwe de ne. Meriv digot qey di heyra min de ne. Kî zane dibe texmîn dikir ku ez dîn bûme yanê serxweş im. Li min dinihêrî. Êh min got çi difikire bila ji xwe re bifikire. Min got û ji aliyê kûçeyê çepê re bi reve rev çûm. Belê, ez xwe ji xwe re dibêjim hiş ger be, Fêrîk hate dîtinê. Ne eva 30 sal bû ku winda bû, ser beratê wî tune bû. Îda hate dîtinê. Lema gotine bira li şaristan be, ne li goristan be. Ez dilezînim di rê de kesî nabînim, diçim xwe bi avayîkê re digihînim, dîsa ji pêpelînga re hildikişime qatê jorê û çiqa qewata min heye li derîkî dixim. Ew kî ye dengê nas dibêm? Zarê min nagere bi curekî navê xwe hiltînim û gava derî vedibe, xwe davêjime me hundir, disekinim, bîna xwe distînim û bi dengekî bilind dibêjim Nûrê, mizgîniya min ji te re Nûrê. Nûrê ku jineke xwendî û navsere ye, mînanê carê dinê dibe pîrqîniya wê dike ku xweşê xwe li min bike, lê gava li min dinêre, li kerrbûna min, xwedana ser riyê min şaş û metel dimîne, paş de vedikişe. Mizgîniya te? Mizgîniya te ser sera ser her du çava, lê çi mizgînî? Ew tevî hev dibe, nikare xwe li ser lingan bigire. Mizgînî ka kî min heye ku? A, dibe pirs derheqa heqkirina dîsêrtasya min de ne erê? Beşera wê xweş dibe û bi teherekî enenekirinê dîsa li min dinihêre. Ez serê xwe dihejînim, dixwazim bêjim ku gotina wê nîne. Rast li çavê min dinihêre. Mizgîniya te carekê jî dibêje û dibe kalîn zarîna wê dibe dereqa birê min dane. De bêje zû bêje, deverû dikeve li ser dîwara rex dîwêr. Li ser wê dîwanê demeke dirêj li min dinêre. Bi xwe ve diçe paşê, reng lê spîçolkî dibe. Ez hêja ser hemdê xwe de têm, ber xwe dikevim ez î bêsebir bûm. Teze ji xwe re dibêjim, Ne eva xwişkê axir min çi kir? Nûrê Neyseyê çavê xwe vedike, dilê min baristan dibe, li min dinihêre dibêje, Mizgîniya te ser sera ser her du çavan gotina xwe biwekilîne. Lê ka birê min kî derê ye? Lê çira heta niha xwişka xwe omida tenê nedipirsî? Lê kê ji te re got birê min wax birayê min? Ez ber dilê wê de têm, jê hêvî lava dikim ku hêsa be ku jê re yeko yeko bêjim. Xwişk qasekê çavê xwe digire, ker dibe, xule xula hêsira ye ku dibarîne, di xwe de dixeniqîne. Û ez dibêjim ka çawa rastî Profesor Yêremyan hatime. Gotina wî dibêjim û dereqa hatina xwe de gilî dikim. Ez dibêjim ne min jî dereqa Fêrîk de bihîstiya, axir ne herçê gundê doranê me gişk wî zanin û hela Profesor Yêremyan xebere di devê wî de, ez li ser va çûm ku pirs xwe derheqa Fêrîkê birê te dane. Derabe! Rabe em herine mala babayan. Ewî bi xwe name stendiye û wê bêje em ê her tiştî pê bihezin. Ew ê bêje ka Fêrîk li kî derê ye û çi dike. Cînarê Nûrê jî berev bûn. Her kes bi dilekî şa çavronayî dida xwişkê û ber dilê wê de tên. Ku hişê xwe berevî serê xwe bike, xwe winda neke. Ji van der û cînarê di wê hinek teze pê dihesin ku birê wê heye. Paşê şik pêş de tê lê hergê birê wê heye, Nûrê heta niha çira nedigot? Ewî çira heta niha qe kaxizek nedinivîsî? Ew çawa ne ku ji sala 1980 û vir de tu xeberek ji wî tune bû? Lê çira li çavê hevdu dinihêrîn? Xwişk tê derdixe, hazir dibe ji otaxê zû derê. Ez dibêm ku ew jî dikeve nava şikê lê naxwaze tiştekî bêje. Ji çavê wê re gelek tişt tê xanîkirinê. Dixwaze her tiştî deqekê zûtir zanibe çika Fêrîkê bira çima aqa wext xwe kerr kiribû. Guhdarên ezîz, ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurd ên Sowêta berê we vê carê guhdariya bernamaya me ser jînenîgarî û romana Heciyê Cindî bi navê Hewarî kir. Amedekar, bêjer û rêveberê bernamayê nivîskar yek ji karmendên malpera me Têmûrî Xelîl e. Veşana me ya îroyîn temam bû, hetanî bernamayê nû bimînin nava xêr û xweşiyê de. Bi salayî gelê me xebat dikir bo xelasiya xwe. Pêşmerge çek li mil natirsi ji dijmin, neditirsiya ji serm û bahoz û borana çiya û baniyan. Lê bir ji çavê zalimtî û xayintiyê vê gavê di welatê xwe de hêsîr e. Hêsîrî zor e mirov di welatê xwe de hêsîr be. Ma çi ferqê di nava Duhok û Silêmanî û Kerkûkê, Mehabad û Diyarbekirê de gelî hevalan lorîka xwe dibi goristanê û du hêsirê çava bi ser re dibarîne. Hêsîrî zor e. Ay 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 ay. Ferman rabû me haware Dijmin ket dime we birê hare Em ê dergûşê xwe piştî lorikê xwe hembêz kên Nedin destê dijmin û neyare Wêran kirin gund û bajar cî û ware. Balgîva me bû kevir doşega me erd sitara me bû kendal û zinare. Bi şewit û mala xerîbiyê mirov tê de çiqas bê dost û yar e. Ay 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 ay. Di zorê gelî hevalan zor e mirov hêsîr be, di welatê xwe de hêsîr be zor e. Canî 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 Lorî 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 lorî. Weze koreke ji lorika xwe re çêkim, weze kevirekî dilim ber ser û du hêsrê çavan likim. Bêjim Ezraîlo ketime tor û bextê te, tu yê dergûşa min bibî nav melekan ku bê tirs karibim lorika xwe birêkim. Ay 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 ay. Gelê hevala hûn ê ji min gazinca nekin. Xerîbî zor e, hêsirî zor e. Ma çi ferqê di nava Zaxok û Dehok û Amedê, nava Mehabad û Diyarbekir û Mûşê de. Ê dewamê li welatê xwe hêsîr in ay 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 lorî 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 canê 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 Te min hîş nav derd û keserên vê dinyayê.